Teqîn saet heftê îvarê bû. Em li mal de bûn, meha jî tiştekî nebû, me dî carkê ji xafil de mal bi ser me de ket. Yekî ji me nizanî çilo bûye. Em hemû li bin axê ve man. Xwedê ez bîjme te me nizanî çilo bûye. Ji cê cê me li bin axê ve man. Di zarod me mirin, şehîd ketin. Xwedê min laşê keçikê li qadê dî. Min kurkê dîtirê hilgirt, min got ez ê çim belkî hinek me ve tên. Ê bavê min hatine û keçik hilgirtin. Kurik wê şêvê li bin axê ve ma. Sibehî hatin deranîn û birine zehmîn û heta îvarî vêca li zehmîn man bi şeferê erdit kolan û dikirine bin axê, laşê dikirine bin axê. Misteşfa Şingal rê cî ne ji kuştiya hebû ne ji birîndara hebû. Ev tiştêka min dît. Şêv bûye, herekê bi xwe xwe ve çû. Heke ne şêv be û ne wisa tarî be wê bitir deranî bana. Xelk gelekî sax bû li bin de bihecîn. Ma ez bi xwe yek ji wan im. Min hisa telqat kir. Min xelkê ser min re çû dihat. Min dî vê taliyê ez ê mirim. Min got deh ez ê ji xwe ve bim bila rast cê min li virî xweş e. Li carkê Mirad hat. Piştî wî ji bin axê deranîn wî hat ez ê ji bin axê deranîm. Û tiyê min min ve hat wî jî jarî Mirad kir. Wî zanî kurê wî kuştiye jî ew me ve hat. Laşê kurê xwe li qadê dî hîn me ve hat. Xwedê emrê keçikê 14 sal bûne kurikê rtê şeş sal bûne. Di bi Xwedê me divê hiqûqê me li Iraqê de hebe. Wiha me tiştekî dî nabî. Me divê weke miwatinê Iraqê em jî Iraqê hesabê me kiriba şe'bê xwe. Ne rojekê me me wisa divî. Me navê nuha em li mala xwe de ne serê me fer tiştekî neyxweş e. Em nin nuha me destê me şixulekî nageriye zilam zanê kê gavê careke dî tiştekî dî çêdibe zilam bazid de behweriyeke me nemaye nizam. De bi xwedê rojeke reş e bijî. Ew ji mal mîra tek bû serê Êzîdiya de hat. Xelk li mala xwe yê rûniştî ha jî tiştekî neyê. Alimê şixul û emelê xwe dikiribû. Bi halê xwe xelkî radîbû. Bi şixul û bi taba xwe û xelefa me li Xwedê. Hebekî dijmin ne. Te bi Xwedê li hîfiya Xwedê bila Xwedê li dinyayê hemû Êzîdiya bike xêr. Xwedê me divê Xwedê hiqûqê me li Iraqê de heba û heba me tiştekî dî nabî. Weke muwatin hesabê me kiribane, himayeke me kiribane. Ev tişt me divî. Ama ev tişt te divî. Eman, emaniş hemû çêtir. De bi Xwedê ez bîjme te min tiştekî birîndar ez zeh bûn li misteşfê de. Heta tu bêjî bes. Û kuştî jî wisa zeh bûn. Xwedê hewşa misteşfa Şingal ji kuştiyan nexweya. De bi Xwedê ya Tilehfer wisa ji birîndaran nexweya. Bes bi Xwedê vêca hatin got neyê dike me re hatin got der mekevne ji hewşa misteşfê got irhabî di pehwandarî weyne wê di vê de herçî ji we derket wê careke dî jî êne tê. Ha wisa. Û Xwedê xelkê Tilehfer hat hingê ser li me dan misteşfê de. Te bi Xwedê ez bîjme te min dî yek birin min nediye yek birîne. Bes got ne min bi xwe mê navê te ji teyarê ne nivîsin. Ez jî ke birîndar bûm û ez pêk de hişk bûbûm dûr re taliyê em birine Tilehfer. Min xwe nedî min tiştekî dî nedî. Zilamê ji lep û gav ket tiştekî nabînî. Em pêk de hişk bûbûn. Me fer tiştek nedî. De bi Xwedê daxwaza min ma min vê Iraq bela xwe ji me vekiribane û van irhabiya carkê min li mala xwe de tebitîbane. Niha min li mala xwe de ne, hewşa xwe de ne, serê zilame bi tiştekî neyxweş e. Zilamê li erdê xwe de, li cihê xwe de ne min dibêjin ne malê ji xwe re hesab dikin û ne derekê ji xwe re hesab dikin. Weke warekî ser berfê. Amintiya me nû wekî li tiştekî nayê. Weke her carekê ew dinya li me dixwele vê min dikevine dinyayeke dî de ha waye. Me vî Iraqê himayeke me kiriba carekê weke şe'bê xwe min hesab kiribane û hew. Guhê xwe dabane Êzîdiya jî. Êzîdî çilo dieyşîn bi taba xwe bi şixulê xwe hê ji diradî bû. Ew netî hemû hecê te dîtba amilê xelkê bû. Dişixulîn û. Û Xwedê pê radî bû. Berî vi cem Xwedê niha behweriyeke yekî nemaye ez bîjme te. Xwedê ne êl cêj de kêfa wî tê tê, ne êl tiştekî de kêfa wî tê tê, ne ê wedifî kêfa wî tê tê. Ma heçî jikî derê xwe li xwe dî karibê çe revê çe xaric û ha. Û li hêviya Xwedê bila Xwedê çêke. Heke ne Xwedê rabê me ve me pûç. Wê Xwedê keça biraziyê min bû, bi Rebbilalemîne li sefa sêyî medresê bû. Biraziya min e dî pênc zarok wê bûn, ew jî ha li niqabê bi xwe de çû, wî Xwedê gunha çû, got nê Ferhê pênc zarok wê bûne, wî albayek tî de nema. Ku tekil warê wan de nema. Ha vêca li vê çarda heke min karîba zê çûba me ber deriyê wan û hima zê giriyaba me min ê xerîbî jî re got. Vêca niha a min gavî dijî gota biraziya xwe. Vê carê weke qiltko kariya weke alaga bilind bû Xwedê qiltkê bişir bûn bilind dibûn û şewitî bûn. Rebbilalemîn li ber me re çû û min holî nêrî min got rast ji terempêleka xwe bitirsin. Wê carê çû Xwedê derîkê wan bigirê û ava reş li serê wan rake Rebbî. Û vê ca bi hezara çûn dîsa ew jî pa vê ca dîsa ew roja ew jî roja reş bû weke a fermanê. Ê birîndar hilidgirtin Xwedê birîndar hilidgirtin li tayê xwe hilidgirtin heta nuha ma pêj ma birîndarekî nekiriye. Ay Xwedê heke birîndar sax kiribana çima nedane xweyê di wan wê çilo kiribane jî. Xwedê me birîndarek nedî heta nuha jî. Vê camê em zanin ka çûn nîn. Arî wele ka birîndar sax kiribane. Birine dewleta hene gotin got wê birine dewleta sax kin kanî bû Xwedê ka birîndar biribane. Lazim bû wiçeka wan hebê lazim bû xibarekê tiştekî neda. Hûç ma me zanin ka dîm fermane serê me ye û ha. Ev ji berê de karê xwe û fermanê ji me re dikirin. Digotin pêşmerge li gundê me bûn û li Şingal de bûn. Gotina yek û do digotina hineka karê xwe bikin û silaha bikirin bi Rebbilalemîn şahîna ji we re dadigirin wê her carkê em karin çentê di xwe de bên û birevin hûn nikarin. Van silah kirîn û nebû bi silaha, nebû kêra silaha. Bi hawin û Û top û teqa li kêt xwe hatin pa kê karî silahekê heta dinê silahekê te çilo kişî. Awa bû. Belê bi Xwedê çar çûna a sîba me a çar kar kiribûn. Ji vir re wir re. Xwedê di do di yek li gundkê Izêr ew teqî û wê wê jî xaniyê xistin û zilam kuştin û û bişir kuşt û hatin li vê dirê Li vê niqabê bi Xwedê li ber me re çû. Ha li vir re wî Xwedê ka hema yek heba, ka hema yek heba hingê yek li ser qirmê wî guhê wî danîba ne bila fecirî ba. Xwedê kitek nebû ne yek ne me şik nedibirî. Me got pa haviyeke wî hat. Toz a toz girtiya û ji Cizîrê wekî tê. Wekî hinek hat got ez mirim. Wekî Cizîrê tê û wî Xwedê ev her ji vê bitirsin. Xwedê hîjil de vê me de peyva me got bimîn jî. Vêca em çilo bikin her ro her sal nû dibê. Ê welleh wekî vêca nû doha wekî doh ji doh ve ye. Û vêca hata nuha jî nuha jî me digot dê vêca nû nû weke îro em em ketibine Kurdistan de em revîn yanzdey mehê em ketine Kurdistan. A vêca kula hemû li dilê me de ye. Rebbî tu heqê me ji neheqa bibî. Hiqûqê wan ê hineka xwîna wan nuha dinê tê îsal ve îsal. Hina 140 hezarî 140 meylonî dinê ê hineka dayînê û ê hina nedayînê hîç alem Xwedê hîç gunha pa belengaz in ê ke çû hemû malê wan hemû li xêr û xêratê di wan çû û li rezîlî û giriyê wan çû hineka mihamî girtîne jî û bi dest neketîne û hineka dayîne hina li xwe. Aferin. Û hikûmeta nilxa me kitek. Dewletên me bi Xwedê hemû dixayînin. Hima qala dewleta li ba me ke welleh dewlet ji me re dixayînin. Min divî dinya xweş bibê û min li binê xaniyê xwe de hima Xwedê fir hebekê ji me re nekirîne. Dirav kom kiribûn ji belengazê te hatîne war û ciyê xwe ne derî ne dergeh ne kehreb. Got hemû ele mişka xwar pa kê kî çilo mişkê xwe nedizîn? Ha ma daxwaziya min xwe ye. Çî dî heye. Me divî hema min xanîkê xwe de sitirî bin. Ne ti belbela dewleta me divên û ne ti hizb û izam me divên. Me divî hema bes em li xaniyet xwe de bisitirin. Me me ew me ne melk pa gelo me me kursiyayekî jî biriya pa gelo me me dewletayekî jî biriya pa heram bî aha em dî min xwe de rûniştîn. Vêca aha min dixweyne derdê me ye hema xweş bibê û ha em li xweşiya dinyayê digerin.